Amêdiyê ew bajêrê dîrokî yê ku bi dehan zana û mamosteyên ayînî jê derketîn û di dema xwe de astê rewşenbîriyê di astekê berz de bû, lê di niha de astê xwendinê beref nizmbûnê çûye. Sal bo sal rêja xwendevana di nav qeza Amêdiyê de derûbera de gelek gelek kêm dibîtin û gelek car jî dibînîn ku qutabî pêdivî bi pertûka mazdera jêderan dibîtin bo dirustkirina vekolînên xwe bo zankoyê. Neşitin van mazdera û van mazdera û jêdera bi dest xwe ve bînîtin, seredana cihên derve diketin bo nimûne wekî Duhokê heta bişitin van mazdera bi dest xwe ve bînîtin. Û em dibînîn jî ku rêjeya xwendinê li qeza Amêdiyê gelek kêm bûye, gelek pertûk li dev me hene bes talebî gelek kêm bûye li ser van pertûkan. Wek Amêdî dibêjîn cihê rewşenbîriyê ye û Amêdiyê berî nûke îhtîmam da xwendinê, nûke wek îhtîmamê nadene xwendinê, ev e wek pertûkxane ye. Heta nûke kes seredanê nûke diçît kitêbekê bînît bixînît. Ser her babetekê hebîtin. Mixabinî ve ev rûke yanî cehêlê me yanî berê xwe nade te xwendinê mitabaa çi kitêba tiştê te wê dî naket. Rêveberê Pertûkxana Amêdiyê dibêjît, bi rêjeka kêm xelk seredana pertûkxanê diket, hind astê xwendinê kêm bûye, di mehekê de dibîte rêja sê ji sedê. Eger em rije hesêb bikin em şên bijîn rije kesên asayî yan ev ê di civakê de ji bilî kesên akademî ez şên bêjime te yê dabezî bû sê sedê ev e rijeka geleka metirsî ye û em gelekî pê xembar bîn di vê çendê. Umîdewar în geşe bi bi warê pertûkxanê bihête dan êdî hizir hindê de bihête kirin pertûkxane ye ku dê Tex û çîn û civakê ava ketin û em bizavê bikin layanê xwe yê ruhî bi rêka xwendin û merîfê ava bikin. Digel daketina astê xwendinê, ew çende jî hat diyarkirin ku mawê çendîn salane 400 destnivîsên dîrokî li Bexda hene. Pertûkxana Amêdê jî daxwaza vegerandina wan destnivîsan diket da ku bo bajêrê Amêdiyê vegerneve. Dildar Arif Kursat News, Amêdiyê.